Selamu aleykum ve rahmetullah. Gelek cara em dibînin di vî wextê me de tarîxê de jî em behsa wextê xwe bikin. Wela filan kes di welatekî xweş de ye. Xweşiya belkî te heyata xwe hemî tu pey dikevî cem wî heye. Mala wî, seyara wî, pere wî belkî meşhûr e û bi nav û deng e. Te dî dibêje welahî ez bo hemî tişta ez rehet nebîm. Bes min rehetbîna xwe bi tiştekî tinê de dît wextê min Quran xwend. Em dimînin sekinî. Niha ez jî Quranê dixwînim. Ev rehetbîna ew behsê dike çima ez li cem min çi nabê. Bila em darê dikin te dît heyata xwe hemî guhart. Berê xwe da qenciyê heta jê tê qenciyê dike. Dibê misilman dînê xwe dixeyirînê. Wî guhartinê gelkî dixwesirê. Hewala dixwesirê, belkî pera dixwesirê. Gelek xelk şerê wî dike, wî neecbînî jî. Nav nê nexweş li dibakinê de jî bes bêje wellahî tişta min di Quran de dîtî ez ji dev naqarim. Ew Qurana em dixwînin û ew Qurana ew dixwînê yek e. Çima ew yê xweşî dît tê de û heyata xwe pê guhart û hate guhartin çima em wê çi tê nabînin. Kelîme te sir çi ye? Divê em bizanin ev Qur'ana hinê Xwedê Teala ji ber çi nezilandiye. Xwedê Teala ne Qur'an rêkiriye bes hemû em ser zimanê xwe re biborînin bê em bê manayê fêm bikin bê em bifikirin bê niyeta me emel bê. Qur'an Xwedê Teala Qur'an de dibêje Bismillahirrahmanirrahim Kitabun enzelnahu ileyke mubarakun liyedebberu ayatihi ve liyetezekkere ulul albab. Min ji hewe re min ji ser te Qur'anek nezilandiye ji bo hûn ji xwe re tê de ayetê de bifikirin û ew kesê xwe yê eqil bê ji xwe re tefekur û tezekur tê de bike. Îzin hedefa hatina Qur'anê tedebur e. Tedebur çi ye? Tedebur wextê me Qur'an xwend bila niyeta me em tiştaliya Xwedê Teala fêm bikin. Fêmkirina arîkar bê ji me re ji bo dinyaya me ava bê û axireta me bê ava bê. Fêmkirineka bibê emel. Exlaqê me pê xweş bin, danûstana me bi insana re xweş bê, danûstana me bi Xwedê re jî ava bê. Ji ber welê Elî Xwedê Teala jî razî bê dibêjê La xeyre fî îbadetin la fiqhe fîha we la fî qîraetin la tedebbure fîha. Xêr tu wê îbadê de nîne û îbada bê ilm bê, îbadeta tu nizanî tu çima îbade dikî û xêr tu wê Qur'an xwendina te de nîne ew xwendina tedebbur tê de nebê, tefekkur tê de nebê. İbn Abbas xwe Teala jê razî bi dibêjî ez sureta Zelzelê bixwînim, sureteke kurt e. An ya Qari'a bixwînim, ew jî suretê kurt e. Bi tedebbur ji min re xweştir e, çêtir hicê dikim ez sureta Beqera bi hemîşkî bixwînim, Al Imran hemîşkî bixwînim, bes hema ser zimanê xwe re bibirînim hezzen. İbn Mes'ud Xwedê Teala jê razî bê sahaba lê Pêxember aleyhi selam dibêjê çi kesekê dixwazê ilmê yê berê hemî bigihîde û ilmê musteqbel jî bigihîde bila xweşik Qur'anê bi tedebbur bixwînî felyetedebberil Qur'an. Ji ber welê İbn Qeyyim jî Xwedê Teala jê razî bê alimekî misilman e dibêjî qîraeteka ayeteka tinê bi tedebbur û tefekkur tu ji xwe re bi fikrî tê de tedebbur bikî xêrtir e ji xitmekî kamil di Qur'anê de bê tefekkur û mû ji xwe re fêm nekî. Tu wê ayetê ji xwe re ser bisekinî dilê te çêtir bê ava dibê îmana te pê çêtirê pê zêde bê tu hingê tama îslamî û îmanê tê bizanî. Vêca çi kesekî Quranê dixwînê çi rengî bê xwendin bê hefz bê hemî xêr e hemî bereket e xêra wê gelekî mezin e bes meseleta firq gelek heye neqeba tu Quranê bes bixwînî ser zimanê xwe tu biborînî bê tu lê bifikirî û neqeba tu Quranê bixwînî tu ji xwe re tedeburê bê bikî. Bije ji ber va hemî tişta inşallah Xwedê Teala bike nasîbê me me niyete em ji xwe re hinek dersê tefsîra Quranê em ji xwe re binezlînin her ro ayetek di ayet nê kurt pevdore em ê ji xwe re behsê bikin em em ê ji tefsîra ulema derxin em ê ne ji dem xwe em nabêjin em ji eqlê xwe naderxin ser keyfa xwe were fesirînin ji bo em tiştekî helal bikin heram bikin haşa ne ji bo tiştê welê ne em ê tefsîr hene tefsîr ulema hene li cem me hene em ê ji wa tefsîra bixwînin em ê bes hema bikine kurmancî bi zimanekî besît û nêzîkê me hemîçka. Bija Xwedê Teala bike nasîbê me xwendina Quranê, tedebbura Quranê, li emel bi Quranê bikin û bija em her yekî ji me wextê me Quran xwend bila niyeta me. Em Qur'ana xwe fêm bikin, ji me re bibe ronahiya dinyayê, ji me re bibe ronahiya axretê. Saeta we xweş û selamu aleykum.